بێکێرا بووم هێز ji وڵاتێ خۆدوڕ ئەوروپا وەندا بوو دایە ئێز لە گوو بووم دایە مایسکی بووم دایە 10 ساڵ چوون هێز لە وڵاتێ غەریب نزم بووم زمانێکی نو و وڵاتێکی بێچیا لەسەر ڕێیا دمێشم هێنجی گێژم دەردێ بێژیانە نایە هێژمارتم قەت نایە وەشارتم دایە مێگری دەردێ بێ دنیایە نایە کشاندن من خەون دیت bu dünyada aşk dide bu Harabi una rastitine bu tene rastiye hebu Hemmu tişne pere bu mırındire diye bele Tırsı baveriyamın bu khodeş heye ez cuanım Acizim ve hecveş gejim ez dıkım nakım nıkarım Nizanım eşçirejim Daye megri berfti bari hedi hedi berfti bari huru hurle daye ne hejaye megri Daye شین و زلاله زمانه من دلال به زنجیره گریتانه پینوس دسته من dedim misin mahe bu namın suç bu ruhe min u lige min jibazdanê puç bûn belki îro belki SBKBJ kengi daye bêje kengi roj ve ABJ zradibim rûdinim diçim û têm di fikrim çima çavê min û dilê min tim bi hevre digrin li asmana Gava roj diçû berava kevokek buçuk difriya rûdin ji serdara dina pera çar dîwara dest bi kelepçe dina pera çar devleta ez bûme çar perçe çen helbest li ser te hatiyenin bî sandin çen cara xwîna şeydan li ser ta tirjandin lê şehîn namirin daye megri berfti barî hêdî hêdî daye ne hêjaye megri Bêjim bêjin ez we çawa bidim fêm kirin ez çawa xwe îfade bikim ku hûn derdê min fêm bikin derd nehin dikin derd dirînen kelve dikin mezin dikin û ser dilê min roj bi roj bêtir dibin hene wekî min belê hene gelek pir sêwan min pirsiya bes kes neda ber sivava însanan bixwastin bi hêvî û bawerî divê tu gavekî mezindir ya pêş ve çûn de bavê jî lê jiyan nahêlê min li ser rêya heribiyê li ser piya nahêlê bêxwedî tu bêkesî tu min dibe tilênî dilê min dişewitênî bêhli min teng dikî û mêjiyê min dikelênî dinya pir sermaye daye sebra min li dinyayê nayê xwedê jiyanê daye azad li benda me mayê zivayê çavê min hêztir ji çavê min jî nayê daye megri megri daye megri